Li bajarê Qamişlo gel ji bo rewşa sotemeniyê xwepêşandanên xwe di roja pêncan de berdewam dikin. Gel bi vê rewşê bêzar in û gazindên xwe bi awayeke mafdar ji berpirsyar û raya giştî re tînin ziman. Destnekeftina mazotê pirsgirêka elektrîkê bi xwe re tîne, ev dibe sedema bêzarbûnê. Ji ber ku bandora xwe li her kêliyên jiyanî a mirovan dike, ji xwarin heya vexwarinê. Nûçegihana me Ciwana Cuma ev dîmenên xwepêşandanên gel radigihîne. Îro roja pêncemîn e ji xwepêşandanên şêniyên bajarê Qamişlo ku li dijî nerazîbûn nîşan didin li dijî ew biryara sotemeniyê bi taybetî ku mazot hatiye bilindkirin bi xwe re gelek tişt yên xizmetguzerî û yên jiyanî bilind kirine. Êdî rewşa jiyanî li Rojavayê Kurdistanê gelekî zehmet bûye. Ji bo wê jî rojane xelk li qadan in û nerazîbûn nîşan didin û daxwaz ji cihên pêwendîdar dikin ku Êdî sotemeniyê daxînin û çareseriyekê ji vê pirsgirêkê bikêşin. Hûn çi dixwazin? Em vayê tu dibînî bê ji şîarata û ji tecemmuê em ضد ev xela go çêkirin mazot bilind kirine hemî tişt zêdî 500 maddî muteliq bi madda mazotê ji servîsa beled bigir hetanî zîraetê hetanî mala heta ampêra Ev qedayê hanê giştik ji bona em serîh bin û bi em zano dike. Ev xelk her yek îşaretê xweşik newêre bi vê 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 mewdûê bêje. Ev ê ku mesûl in li ser di di vî welatî di li Cezîrê îdara zatî ye û li Şamê hikûmeta şer'ê. Ev her du teref tehemila mesûliyê dikin, ewxa mazotê biha dikin û betrol ji xemsînat el qirn el madî di Me digot petrola me divê ji beledê me re bi istismar bibe weteniyen niha ka didin şerîkata û pera berra bêrîka xwe. Rabin rabin dest bi dest. Rabin rabin dest bi dest. Gelê hêja yû bin dest. Gelê hêja yû bin dest. Hildin jor hildin jor. Hildin jor hildin jor. Destê xwe hildin jor. Mamoste hûn çi dibêjin? Hûn ji bo çi derketin? Em derketine em daw dikin ji hikûmeta şer'a. Û cemî'ê cîhatê mesûl û heddikî ji vê xelaa mazotê û banzînê û mewadê xîzaî û kehreba deynin milet birçî ye milet nema tehmûl dike. Em daw dikin ev wede hellik serî jêr bê dîtin we illa wê umûr bifecire û milet nema qebûl dike. Merheba. Em îro li muzaherê ne ji ber hilda gelekî hildana es'ara û alem nema dimeşê em mektûbekê dişênin ji reîsê hikûmetê re û ji ji muhafiz re û em dibêjin ewana we alem kuşt û alem dimirê. Alem dimirê werin li alemê meyzên. Alem birçî ye. Alem nikare ji mal derkeve. Alem xaniyê îcar in. Alem xwarin cem wan nîne. Nexweş in heqê dermanan nîne. Dexl çewitê. Alem mir. Me got belkî yê wez'e xweş bê we wez'e wilo hişt û çê nabê û em dibêjin ew em ricayê ji we dikin. Em em nasekinin heta ku win helekê. Mazot! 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 الكريمة نعم للعدالة الاجتماعية نعم للأسعار العادلة حقنا أن نعيش لا أن نعاني.